ravek di soranî de berî gon behsa raveka bikin navdêr di soranî de ji çend aliyan ji kurmancî cuda ne lê her wiha çend taybetmendiyên hevbeşê hene. Lewra ta gon em bikarin ravekan di soranî de fêm bikin ya baş ew e got pêşî em li ser van cudahî û van hevbeşiyan bisekin û dûre dest bi ravekan bikin. Navdêr ji aliyê mêjerê ve di soranî de wek kurmancî ye, navdêr di soranî de ji aliyê mêjerê ve dibin du beş. Yek hejmar, pir hejmar. Yek hejmar ew rewşe ya got yek kesî yan yek tiştî nîşan dide û tê de ti qertafan nagire. Wek mînak em dibînin soranî de kur, di kurmancî de kur, di soranî de kiç, di kurmancî de keç, soranî de jin, di kurmancî de jin, soranî de çeqo, di kurmancî de kêr. Wek got dê dîtin her du jî hem kurmancî hem soranî qertafan nagirin, ti tiştî nagire, nîşana yek hejmariyê bê qertaf e. Lê pirhejmarî ew rewşe ya got bo komekê ji duyan an zêdetir ya kes ji kesayan tiştan pêk tê lê cudahiya wê ji kurmancî got rewşa xerû wek kurmancî tune an got her divê qertafê bigire. Ew qertaf jî soranî de bi giştî an e. An got pirhejmariya giştî bi anê tê diyar kirin. Em li van mînakan binarin soranî yek hejmar kur, pirhejmar di nikare wek kurmancî bibêjî kur rewş xerû be jî kuran, kiç kiçan, jin jinan, çeqo çeqoyan. Di vir di nîşeyek heye divê em bibêjin eger navdêr bi dengdêrekî bidawî bibe wê çaxê tîpa kelijandinê an alîkar yê pêwîst e. Lê di hin rewjan de eger navdêr bi eyê bidawî bibe an got dengdêrê dawiyê e be dibe got e bê avêtin û pêdivî bi tîpa kelijandinê jî namîne. Wek mînakan em binarin mamosta ji bo em anê lê de bikin em dibêjin mamostayan. Belê qutabxane an got fêrgeh pol wek got tê dîtin bi eyê bidawî bûye lew em dikarin eyê bavêjin û em bibêjin qutabxanan. Her wiha peyva çeqo got bi dengdêrê oyê bidawî bûye tîpa kelijandinê pêwîst e dibe çeqoyan. Nîşeyeke din di hin rewşan de li gel hin peyvan hin peyvin taybetin ne her peyvê paşgirin cuda hene got wan paşgira digire ji bo pirhejmariyê ew paşgir jî at, hat, cat, wat, gel û aha. Çend mînakan em ê jê bidin bax wek got kurmancî de bax, baxat, dê, dêhat, sewze, sewzewat.